Piştî biryara Encûmenê Wezîran li hikûmeta navendî derçûy ku rêkeftî sîhî vê mehê wê kempên Iraqê û Herêma Kurdistanê daêxin û her kesê nevêt vegerîtin ew dê bê beherbîtin ji harîkariyên Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ku kojmê 4 milyon dînarên Iraqî pêşkêşî her xêzanekê dikin. Niha û li Ofîsa Koç û Koçberan ya Iraqê li Duhokê, Êzdî bi rêjeka berçav wê xwe tomar dikin da ku vegerine Şengalê. Tê halê me dibînî ev 10 sal e em çadirga de ne. Yanî wezîra hicra kare maleka xwe bi 4 milyona çê bike. Hê em misteheqin van çadira ber sermêr ber germayê dîdbînî hemû tên lazime hereke çadir xêmayî mesela kampa wî jê re ev şoxil serrast kirba. Warê min û zarên min hemû xerab bûye. Xwedê vêca çadira jî nanema min dibêjin çadira xireka binema em ê çin ji xwe re vegirin çadira nanema. Û Xwedê heq nînem çadira jî bikirin. Û Xwedê heq nînem bloka bînin. Em ê bilin serê qeb av nîne. Xwedê de tiştek nîne. Layenên fermî wê lezatiyê miamlên awara da dikin, her çende qerebalixeka zor heye, lê ji ber biryara Encûmenê Wezîran ew rojane hezaran miamlên awara bi rê ve dibin. ئیجرائات خۆمان بەڕێ دەبەین، ئیجرائاتێک کە یعنی زۆر بە ئاسانە، زۆر چشت ڕۆتینیمان لەناو بردیە کە فی سەبیل جەماعە زیور بەشین، بەس ئیقبالیک زۆر لەسەر ئەوەیە خەڵکەکە بگەڕێتەوە جێگەی خۆی کە ناو مخەیەم نەمینێن، لەبەر کە ئەوە قەرار مەجلس وزەرای عێراق کە دەرکەفتیە ڕەقەمی 24043 لە ساڵی 2024. Endamekê Perlemanê Iraqê dibêje, giring e pêşwext xizmetguzarî ji bo awarên vegeriyayî bihêne dabînkirin û ev çende erkê hikûmeta navendî ye. Belê bi rastî me dîp îradet û hiqûq û maf biçwana. Yanî ew 10,000 xêzana û 600 wekî vegeriyayî Şingal heta niha ew 4 milyonê di wezaretê nedayne. 4 milyon kêm in me dawa kiriye bi xedemat çêbê, emin çêbê, îdareke nû, rêkeftina Şingalê cîbecî bê. Eva bes beyne wezareta koç û koçberan feşeleke zerî li bernamecê xwe dihayne. Rojane li Ofîsa Wezareta Koç û Koçberên Iraqê li Duhokê awarên kempekê miamelên xwe bi rê ve dibin. Ji ber ku li Duhokê 16 kempên awara hene ku dibine zêdetirî 31,000 xêzan û li dervey kempan 37,000 xêzanên awarên Şengalê jiyana xwe dibene ser. Lê beşek ji evan awara çaverêy rêkeftina Hewlêr û Bexda dikin li ser Şengalê û dîv da ew vegerne ser cih û warên xwe. Kawa Umer Dengê Amerîka, Duhok.